Bajêrê Zaxo xwedan dîrok û şaristaniyeka kevnar e û di mêjûyê de gelek bas li vî bajêrî hatiye kirin. Lê tanûke li Zaxo çi muzexane nînin ku dîrok û şaristaniyeta wê berçav bikitin. Lew daxwaza xelkê wê vekirina muzexanekê ye. Herê herê giring e muzîxane li Zaxo hebit. Ez ne gel hindê me şînwarê til senterê Zaxo an Zaxo derkevit li xêr bajêr bête belavkirinê heta li Duhokê jî. Ev girêdaye bi Zaxo bi tenê ve. Em wextê bêjin Zaxo berî 4-5 hezar sala ava ye. Êk bête vêrê nabêje tu ba çi heye yanî çawa çi çi belge hene ku ev ava ye. Vêca daxwaziya min bo her kesê şûle jê an kedxuda Zaxo mezelek bibêt. Mezelekê hindeka bêt cankirî deynin. Ema dê bit weko destpêk bo vekirina muzexanê li Zaxo. Pêtivî jî muzexane li Zaxo vebibit. Rêveberiya Şînwaran li Zaxo çend parçekên kêm yên şînewara li ber dest mayne. Lê ji ber nebûna muzexanê li Qulaçko ku jên jûra rêveberiyê helgirtîne û diyar dikin ku wan gelek cara daxwaza vekirina muzexanekê bo Zaxo kirîne. Lê hêşta çi diyar nîne. 2016 em bîne rêveberî me daxwaz kir ji layên peywendîdar ku me muzexanek hebitin. Renge wî wextî da gelek qeyrana darayî hebî û zirûfê sext hebîn. Heta nûke carê em li hîvî ne ku em bibîne xudan muzexanek. Ew kelûpelêt me heyne li vêrê em nimayîş kîn bo xelkekê. Her wesa dê bite derîvek ku em karê helkolînê jî bikîn, tenqîbatêt resmî em bikîn, ew kelûpelêt em bibînîn, em di muzexanê de hilgirîn. Çunku yek ji wan arîşa em neşên tenqîbata jî bikîn birî yanî egerê tê darayî ku nebîna muzexanê helbet wextê tîmê biyanî ana bi xwe heker tenqîbata bikîn çunku çi kelûpelê bêtin vêt bêtin datakirin û hejmarkirin bo daxilî muzexanê de. Ev yek ji wan egeran e heta nûke me helkolîn jî nekirîne. Kelûpelêt şînewarî em li dev xwe hilgirîn kogeha da jûra xwe ya fermangehê em dengîn vêrê her cihekê em bibînîn. Her wesa me 140 cihê şînewarî jî heyîn û saytin û cûra û cûr in. Helbet her ev saytê şînewarî jî tiştê şînewarî tê de hebitin. Ev e demîn ayînde de em helkolînê bikîn wan tişta bînîn derê bikîne hem muzexanê de û nimayîşkîn bo xelkekê. Li Zaxo 140 cihên şînewarî hene ku baraptira wan hêşta karên helkolînê ser nehatine kirin û ew ên beriya nûke jî ser hatine kirin, şînewarên wê bo muzexana Duhok hatine birin. Hebûna muzexanekê li Zaxo dê şînewar û mêjû û şaristanta vî bajêrî parêztin. Lew daxwaza vekirina wê tête kirin. Re'at Omer, Kursat News, Zaxo.